Abdullah Ferman xelkê Eyndîwerê bû. Eyndîwer gundekî girêdayî Dêrîka Hemko ye. 90 salî bû, cotkar bû, kesekî welatparêz bû. Mala xwe kiribû mala pêşmergeyan, pêşmergeyên Şoreşa Îlûnê û Şoreşa Gulanê, gelek fermandar û pêşmerge û berpirsên şoreşê weke Şehîd Samî Ebdurehman û gelek serkirdeyên din bi rojan li mala wî mabûn. Koça dawî kir di 90 saliya xwe de, rehma Xwedê lê be û bila serê malbata wî sax be. Piştî ketina rejîma Beşar el-Esed êdî dîsa dosya welatiyên wendayî hate vekirin. Binêrin bi hezaran kes li Sûriyê û li Rojavayê Kurdistanê wenda ne. Wenda bûne yanî. Meselen kes bi malbatên wan nahesê çi zehmetî dikişînin. Meselen hesab bikin ji xwe re dayikek 10 salan çavê wê li riya vegera kurê wê be. Heta niha jî nizanibe kurê wê sax e yan miriye. Berî niha berdevkê Rêkxistina Mafên Mirovan a Navdewletî Aras Celal li vê stûdyoyê mîvanê min bû. Gotibû 2150 Kurdên Rojavayê Kurdistanê li Sûriyê bê ser û şûn in, kesek nizane li ku derê ne û çi hatiye serê wan. Çarenivîsa kesên bê ser û şûn û windayî li Sûriye û Rojavayê Kurdistanê yek ji dosyeyên zehmet û sereke ye di qonaxa nû ya wî welatî de ku pêwîstiya wê bi karekî mezin heye. Li gorî Neteweyên Yekbûyî heta sala 2021ê 130,000 kes li Sûriyeyê bê ser û şûn bûn. Her bi gotina berdevka Komîteya Navdewletî ya Xaça Sor Yasemîn Bidêr ku dawiya Gulana 2025 an ji tora medyayî ya Rûdawê re axivîbû, 35,000 dosyeyên kesên bê ser û şûn ji aliyê komîteyê ve hatine belgekirin. 30,000 dosye hêj li ba komîteyê vekirî ne û 3000 kes ji wan zarok in. Xaça Sor a Navdewletî jî dibêjin na derdora 35,000 dosyeyên êva kesên windayî ew em jê bê serşûn in ge heta niha vekiriye yanî doza wan lê tişt heta niha çareser nebîye yanî 3000 doze ser wa kar dikin. الله يقبلها اخواني هذول. Berdevkê Rêxistina Pêşxistina Mafên Mirovan a Navneteweyî Aras Celal bîstê Gulana 2025 an ji Rûdawê re gotibû, 2150 Kurdên Rojavayê Kurdistanê bê ser û şûn in. 800 Kurdên Êzdî di zindanên Idlibê de ne. Çalakvanên Mafên Mirovan, Rêxistina Mafên Mirovan Efrînê em daxwaz dikin rewşa vê kesên girtî ew kesên adin revandin yanî werin zelalkirin û hemî kes werin berdan veger mal û malên xwe piştî yanî 2011 heta niha şerekî giran temenê wan jî piranî xelkê me yê sivîl êge bî qurbaniya vê şerê Sûriyê. Ji bo diyarkirina çarenivîsa windabûyan piştî rûxana rejîma Esed ev çend car in kombûnên kesûkarên windabûyan û rêxistinên mafên mirovan li Şamê bi rê ve diçin. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw. Li Şamê binêrin malbatên wendayiyan grev girtine, çalakî dest pê kirine, dixwazin çarenivîsa zarokê wan were eşkerekirin, heqê wan e ji ber ku hinek kes hene ev 10-15 sal in ji xwe ez behsa kesên ku 40 sal in wendayî ne nekim. Peyamnêrê Rûdawê li Şamê Dilxwaz Mihemed ji cihê bûyerê cihê çalakiyê li gel min e. Dilxwaz bi xêr hatî. Li wê derê malbat daxwaza çarenivîsa zarokên xwe dikin. Min xwest destpêkê vê bizanibim yanî hejmara kesên ku heta niha wenda ne, çarenivîsa wan ne diyar e, çend in ecebe? Deng tê? Dilxwaz behsa wê çalakiyê bikî eger dengê min tê te. Bel, belê. Belê Dilbixwîn demê te baş bê. Ez dixwazim yekser dîmena bidim Dilbixwîn. Li îro li sertaserê Sûrî nîzî 23 cihan hatine destnîşankirin. Ev kesûkarên girtiyan li vê derê xwepêşandan kirine yan jî mîtîng kirine ta ku çarenivîsa kesûkarê xwe nas bikin. Li vê derê ez dixwazim yekser peyama wan jî werbigirim Dilbixwîn. Merhaba. Îlyom intî Îro tu beşdariyê di vê kombûnê dike çi daxwazên we ne? Daxwazên me zelalî û naskirina rastiyê ye. Ji ber ku me kesên xweşewîst ji dest dane. Ev deh salên min û neh û şeş meh û çend roj me em bêhêvî nebûn. Xwedayê min ji min re dibêje ku hêj maye li jiyanê ye zindî ye. Û rejîma berê ev tawan li serê me kirin. Piştî rizgarkirinê min kurê xwe di vîdeoyekê de dît. Min vîdeoyek ji bo kesên ku hatibûn ragihandin 90% ew dîmen yê kurê min bû. Kesekî girtî jî pêwendî li gel min kir ji min re got Di 2022 yan de ew li gel kurê min girtî bû, du sal û nîvan li gel kurê min bû. Ew hûrgilî rastiyên ku hene lê hêj nezelaliyeke heye em napejirînin ku bê gotin ew wî can ji dest daye miriye. Eger ez bi rastî ez rastiyê nas nekirim û tawankar jî eger neyên sizadan û li gorapana mercê bêne sizadan, ev daxwaza me ya sereke ye. Wek destpêkê jî amaje pê kirî ku îro li sertaserê Sûriyeyê 23 cih hatine destnîşankirin, kesûkarên girtiyan mîtîng encam didin. Ev kesûkar xwesta wan ew e ku çarenivîsa girtiyê we jê windabûye û ew werê xuyakirin ku li gorî amarên Neteweyên Yekbûyî 103,000 Windabûyî di Sûriyeyê de heye ta ku niha çanivîsa wan nediyar. Her çend e dema rûxana rejîma Esed ta ku niha bi dehan gorên bi komel hatine vekirin lê ji ber ku pişkinîna DNA di Sûriyeyê nîne ev kesê ku di nava wan gora de jî derdikevên nayê xuyakirin ev kese kesûkarên kî ne yan jî ew rûfatê ku tête dîtin yê girêdayê çi kesî. Ez dixwazim peyameke dî jî ya kesekî dî jî werbigirim. Silav. Kî li cem te pêserûşûn windayê ye? Ev hûn daxwaza we çi ye? Ev em sizadanê dixwazin li cem Xwedayê mezin ew sizadan ji wan tawanbaran re wê hebe. Û em bi ser ketin rast e lê pêwîst e ku ev her kesê ku kesekî wî bêserûşûn be pêwîst e ku em kom bibin pêwîst e ku dadgeheke navdewletî li vir bê kirin. Tişt Serokê Sûriyeyê komîteyek damezrandiye hûn çi dixwazin? Em dixwazin bizanibin ka Rifata kurê birayê min li kwî derê ye? Ême sê ciwanên me çûne. Belê Dilbixwîn ewa komîtek jî hatiye avakirin ji aliyê Serokê Sûriyeyê ta ku dîvçûnê li ser mijara windabûyan bike wek min amaje bikirî ku gelek gor hatine vekirin lê hîn nehatine naskirin ev ê di nava goran de Kî ne kesûkarên girtiyan li sertaserê Sûriyeyê di heman demê de yanî li demjimêr şeş dest pê kirine hemû jî daxwaziya wê yekê dikin ku çarenivîsa windabûyê wa were eşkerekirin Dilbixwîn. Gelek spas peyamnêrê Rûdawê Dilxwaz Mihemed ji Şamê. Hêzên asayîşê li bajarê Hema Zilamê ku bi tundî li biraziyê xwe xistibû, biraziyê wî zarok navê wî Îbrahîm e, lê xistibû îşkence kiribû, hatiye girtin. Wî zilamî ku navê wî Mehmûd Îbrahîm Stêf e, biraziyê xwe yê sîwî Îbrahîm îşkence kiribû, lê dabû û bavê wî zarokî jî xwe miriye û li cem mamê xwe dijî ew zarok yanî Îbrahîm. Li gorî zanyariyên asayîşê wan apê zarok jî girtine. Yekser piştî wê bûyerê bi fermana parêzgarê Hema Abdurrahman El Sehyan ew zarok ji bo nexweşxaneyê hate şandin ji bo ku were dermankirin.